Nuha balyoz Joel Lyon cîgirê berdevkê Wezareta Derve ya Îsraîlê bi me re ye. Em ji rewşa dawî dest pê bikin. Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken li Îsraîlê çend hevdîtin li gel karbidestên Îsraîlî pêk anîn, di nav de jî Serokwezîr Benyamin Netanyahu. Di wan civînan de wî tekez li ser gihandina alîkariya mirovî bo Xezayê kir. Pêşketinên dawî ser wê yekê çi ne? To tell you the truth, there are no news about it, you know. Bi rastî tu nûçe heta niha derbarê wê tune. Em ji bîr nekin ku roja şemiyê çi çêbû. Berî dora deh rojan dema ku sibehê 1300 kes kuşt, bêyî ku hizra qanûnên mirovî bike yan jî tiştekî girêdayî qanûnên şer. Em amade ne ku hinek gavan ser bingeha mirovahî bavêjin, lê tenê ji bo başûrê Kerta Xezayê. Ew deverên me gotibû dê ewle bin. Ew deverên me ji xelkê Xezayê daxwaz kir ku herin wir. Ew heman dever in ku wê alîkariya mirovî bigihê wan, deverên ku me xetên gihandina avê lê vekir. Wê çi bi sivîlên ku heta niha di nav Xezayê de asê bûne were? Em dizanin ku hikûmeta Îsraîlê ji sivîlan daxwaz dike ku Xeza vala bikin, lê hîn jî gelek hene ku qebûl nakin derkevin. Gelo wê rewşa wan kesan çi be? Tu dizanî em bi berdewamî daxwazê ji wan dikin ku derkevin. Ji ber ku wek min got, em nadin dû ew kesên ku girêdana wan bi Hemasê ve tune ye. Em didin dû Hemasê. Em didin dû Hemas da ku careke din êrişî Amerîka û cîhana şaristanî neke. Hemas, wek hûn dizanin, wekû DAIŞ'ê tevdigere. Ne wekû şervanên azadiyê. Mesele ne girêdayî deveran bû yan tiştekî wisa. Ew derbasî nav axa dewleta serwerî ya Îsraîlê bûn, jin û mêr û zarok di nav taxên wan de kuştin, zarokên biçûk serjê kirin. Tiştên ku nayên xeyala mirov kirin. Lewra em ji Hemasê re dibêjin em têne we. Em ji sivîlan re jî bi zelalî dibêjin derkevin. Hemas nahêle ku derkevin. Ji ber ku ew wan wekû mertalên mirovî bi kar tîne. Wekî çawa 200 Îsraîlî wekû mertalên mirovî bi kar tîne. Em dîsa ji wan re dibêjin dîlan azad bikin û bihêlin xelkên sivîl derkevin û herin başûrê Xezayê. Ez nikarim ji te re bêjim wê çi bibe ji ber ku ez nizanim wê çi bibe. Amerîka dikare çi rolê di meseleya danûstandina ser rewşa dîlan bilîze? Amerîkî di vî warî de xwedî ezmûn in li cihên din yên cîhanê. Amerîka dikare di vî warî de çi bike? Amerîka wek her hikûmetekê di cîhanê de divê fişarê li her kesî bike. Pirsgirêk ew e, wek min berê jî got, em bi terorîstên ne xwedî mentiq re rû bi rû ne. Ew komeke bombakaran e. Niha em rastî çeteyekê dibin, komeke xelkê hov ku nikarin biaxivin û bersivê bidin. Ew jin û zarokan dîl dikin. Ew tiştê dibe ne durist e. Hêzên Îsraîlî ser sînorê Xezayê kom dibin. Raportên medya dibêjin hêzên Îsraîlî xwe ji bo dagirkirina Xezayê amade dikin, lê hîn jî ev yek nebûye. Em ketine hefteya duwem ji vî şerî. Tu dibêjî sedemên siyasî hene ku dihêlin artêşa Îsraîlî xwe ragire ku êrîşeke bejayî li Xezayê dest pê bike? Tu dizanî û ez dikarim gotina Serok Erkanê artêşê dubare bikim ku leşkerên me amadekariyê dikin ji bo derbasbûna Kerta Xezayê. Em dixwazin leşkerên me amade bin û nekevin xefikan ku jiyana wan bixe metirsiyê. Ew derbasî deverekê dibin ku gelek mayîn ji aliyê Hemasê ve lê hatine çandin. Wek min berê jî got, ew dîl û sivîlên Xezayê wekû mertalên mirovî bi kar tînin. Divê em gelekî agadar bin û wek min got, em li dû Hemasê ne û li dû serkirdeyên wê û binesaziya wê ne. Du armanc di vî şerî de hene, ez dibêjim we jî bihîstiye. Yek, azadkirina kesên dîl. Du, hilweşandina Hemasê û piştrastkirina wê yekê ku ew careke din vî karî neke. Ne tenê dijî Îsraîliyan, lê her wiha xelkê Xezza û tevahiya cîhanê. Tiştekî din heye ku hikûmeta Îsraîlî dikare bike da ku were piştrastkirin ku sivîl di nav êrîşan de çi operasyona bejahî ya çaverêkirî yan jî êrîşên asmanî de neyên armanckirin. Gerek te ji Filistîniyan pirsîba gelo wan diviya çi kiribana roja şemiyê heftê meha dehan da ku Îsraîliyên bê guneh nehatibana kuştin.